Bajarekî ku navê wê bi tîpên zêrîn li ser rûmeta mirovahiyê hatiye nivîsandin û hatiye neqişandin jî bajarek ku her kolanek, her kevirek û her rûyekî li wê deverê çîrokên qehremaniyê di nava xwe de vedihewîne. Belkî we rast ji min fêm kir, ez behsa keleha berxwedanê Kobanê dikim, warê Egîd û Pilingan dikim. Hevkarên me yên ku li ser erda Kobanê dimînin, ji dilê Kobanê dîmenên gelekî taybet û xweş ji me re rê kirin. Ka bi hev re li van dîmenên zindî yê ku bêhna azadiyê jê difûre bi hev re temaşe bikin.